Zebûra 37. Zebûra Dawid e. Ji yên ku xerabiyê dikin ve nekesire û hewesê li sûcdaran meke. Ji ber ku ew ê mîna giha hema biçilmisin û mîna gihayek hêşîn ziwa bibin û herin. Tu bi Xudan ve ewle bibe û qenciyê bike. Li welêt ve rûnê û bi dilsoziya wî xwe xwedî bike. Ji Xudan ve zewqê bigire. Ew jî xwestekên dilê te bide te. Rêya xwe ji Xudan re bihêle û bi vî bawer bibe. Dê ew ê baş bike. Ew ê rastiya te mîna roniyê û mafê te mîna tava nîvroyê derxe ronahiyê. Li pêşiya Xudan bi aramî hêvî bike û bi sebir bisekine. Bi yên karê wan li cih e û ji bo mirovê ku fêlbaziyê dike nekesire. Ji xeydê bireve, hêrsê berde, nekesire. Dê vêya te tenê ber bi xerabiyê ve bajî. Ji ber ku dê koka xeraban bê kolandin. Lê belê yên ku hêviya xwe bi Xudan ve girê dane dê welat bi mêrasî bigirin. Dê di nêzik de dawiya yê xerab bê û tu li cihê wî bigere jî dê neyê dîtin. Lê belê dê yên dilnizm welat bi mêrasî bigirin û zewqa aramiyek kûr tam bikin. Mirovê xerab dek û dolaban bira bona mirovê rast ava dike û diranên xwe li dijî wî diqirçîne. Lê belê Xudan bi yê xerab ve dikene, ji ber dizane ku dawiya wî hatiye. Yên xerab şûr kişandin û kevanên xwe şidandin bona ku lawaz û belengazan têk bibe. Yên di rêya rast de ne bikujin. Lê belê dê şûrê wan di dilê wan de biçike û kevanên wan bişikîne. Hindikek hebûna yê rast ji gelek hebûna yê xerab çêtir e. Ji ber ku dê hêza xeraban bê şikandin. Lê belê dê Xudan bibe alîkarê rastan. Xudan rojên kamilan dizane û dê mêrasa wan jî heta bê dawîbûnê bidome. Dê di roja xerab de neşermin û di xelayê de zikê wan têr bibe. Lê belê dê yên xerab rastî têkçûnê bibin û neyarên Xudan mîna çîçekên qirê hişk bibin û herin. Mîna dûyê belav bibin û herin. Mirovê xerab bi deyn digire û paşê nade. Lê yê rast dilovaniyê dike û dide. Ji ber mirovên ku wî wan pîroz kiriye dê welat bi mêrasî bigirin û koka mirovên ku naletê li wan aniye jî bê kolandin. Ger ji rêya mirovan xoşnûd bibe, Xudan bi mirovan re gavên rast dide avêtin. Ger bikeve jî têk naçe mirov. Ji ber ku yê bi destê wî girtiye Xudan e. Ez ciwan bûm û kal jî bûm. Lê belê tu carî nedîtim ku mirovê rast hatiye terikandin û nijada wî parsa nan dike. Ew her roj merhamet dike û deyn dide û nijada wî tê pîrozkirin. Ji xerabiyê bireve û qenciyê bike, tu yê bigihêje jiyana bê dawî. Ji ber ku Xudan ji rastiyê ve hez dike û qûlên xwe yê dilsoz naterikîne, dê ew heta bê dawîbûnê bên parastin. Lê dê koka xeraban bê kolandin. Dê yên rast welat bi mêrasî bigirin û li wir heta bê dawîbûnê rûnin. Devê yê rast zanyarî dibêje û ji zimanê wî dadî dilop dibe. Zagona Xwedê di dilê wî de ye, lingê wî naşemite. Yê xerab kemînê davêje ber yê rast û bona kuştina wî dişixule. Lê belê Xudan wî naxe destê yê xerab û dema darazkirinê. wî mehkûm nake. Hêviyê bi Xudan ve girê bide. Rêya wî bigire û bona ku tu welat bi mîrasî bigire dê te bilindtir bike. Tu yê bibîne ku dema riha xeraban tê kolandin. Min zilamek xerab û bê însaf dît. Mîna darê ku di axa cara yekemîn de hatiye çikandin û hêşin bûye gulî û qîtikan ber dida. Lê ew derbas bû û çû, tune bû û min lê lêkolînî kir lê nehat dîtin. Çavnêriyê li zilamê çalak bike û li zilamê rast binêre. Ji ber ku sibehan yê aştîpervera ye. Lê belê hemû kesê serî heldane dê tune bibin, koka xereban bê kolandin. Lê belê xelasiya rastan ji Xudan ve tê. Di roja teng de ji wan re dibe keleh û Xudan alîkariyê bi wan re dike û wan xelas dike. Wan ji destê xeraban digire û azad dike ji ber ku xwe disipêrin wî.